Gelê misilmanan we'za me îro ser sehabiyakî bû. Sehabî îhanî bi qedr û qîmet. Ew sehabî ku Xwedê Teala methê kir. Ew sehabî ku ku Pêxember eleyhî selatu weselam got heger îmanê ummetê gî kom bibe di hêlê mîzînekê keve qasî îmanê wî dernakeve. Gerek em ser heyatê sehabiyan tişkî bixwînin, qisetê wan tişkî guhdarî kin, we'zê ser wan guhdarî kin binê Xwedê Teala çi xwe ji wan hez dikin û Pêxember eleyhî selatu weselam. Çira? Le'enne wana nefsê xwe û malê xwe kirine xizmetê Xwedê Teala û Pêxember eleyhî selatu weselam. Qiseta me hîro ser sehabekî pir bi qedr û qîmet. Kî ye Ebû Bekr Sidîq? Ebû Bekr Sidîq va sehabî wextê milet gişkî li Pêxember eleyhî selatu weselam re got, haşa wî gotî derewçinî wî got şorê tê dorxê, pişt girt. Wextê milet gî lê xist wî xwe da bendê got bira li min kevin Pêxember eleyhî selatu weselam nekevin. Sehabekî ji Pêxember eleyhî selatu weselam pirs kir. Got, Ya Resûlallah, kîjan nêv peyana tu ji kê pir hez dikî? Got, Ez ji Ebû Bekr Sidîq hez dikim. Kê ji to hez neke? Ew însanê ku ê hanî berî giyan. Wextê milet gişkî pê re got şorê te derew e, wî got rast e. Pişt Pêxember eleyhî selatû weselam girt. Kî çax we çaxê ku Îsra wel Mî'racê Pêxember eleyhî selatû weselam kuffar Qureyş re got, Ebû Cehl û Ebû Leheb wana gişkî bi wan re got, Ez çûme Filistînê û ji Filistînê rewime ezmane ne, wana îna nekir. Ku em çi bikin ku em herine cem hevalê wî, dostê wî, em herine cem Ebû Bekr Sidîq pê re bêjin bê hevalê te wan dibêje, belkî ew jî jî îna neke. Û çûne cem pê re gotin, Ya Ebû Bekir tu zanî hevoyê te çi dibû, çi dibî? Dibî ez çûme Filistînê ye, ez çûme Quds e, çûme li wê erkê ye. Got Ebû Bekir Sidîq got, werga got, got erê got şorê xwe rast e. Got em hîn tiştekî ji vî girantir jî îna dikin. Got çi ye? Got em îna dikin wehy Cibrîl ser de dadikeve, emrê Xwedê pê re dibêje ma em kê erdê îna nekine. Em xeberê ezmanan îna dikine. Ino kelamê Xwedê Teala Cibrîl ser de dadixêye. Em kê vî tiştî jî îna nekine. Nêvlê kirin Ebû Bekr Sidîq. Sidîqe sadiqe yanî pêşiyê giyan bi Pêxember eleyhî selatu weselam got sedeqt şûrê te rast e ya Muhammed eleyhî selatu weselam. Ebû Bekr Sidîq, îhanî malî xwe û canî xwe kire xizmetê Pêxember eleyhî selatû weselam. Kafiran gişkî li Pêxember eleyhî selatû weselam dixist, Ebû Bekr Sidîq gî wêda kir xwe da hindî Pêxember kire hemêzê xwe eleyhî selatû weselam, wana gî rabû lê xistin, lê xistin li Ebû Bekr Sidîq, şûnê Pêxember eleyhî selatû weselam, heta Ebû Bekr Sidîq xerbiliya. Heta ku Ebû Bekr Sidîq xwe nehisiya. Rakirin birin li mala wî danîn, gîderê xwe birîn bî. Got çavê xwe vekir, got diya xwe hîn pê ve nihêrî. Kurê min tu ştûnî? Gote min re bêje pêxemberî ştûnî eleyhî selatû weselam. Gote min re bêje pêxemberî ştûnî eleyhî selatû weselam. Di halî min megrî diya min, li halî pêxemberî ummetê ez digrî me. Ez ra nake, berş çû min re bêje diya min. Ebû Bekr Sidîq wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji Mekkê riviya Medînê, Ebû Bekr Sidîq hêlê wî rastê re dimeşe, hêlê çepê re dimeşe. Got ya Ebû Bekr Sidîq tu çira wa dikî? Pêxember eleyhî selatû weselam pê got ya Resûlallah tu zanî tu çavî dijminan li te ez ditirsim li te xin ya Resûlallah. Bira li min keve li te nekeve ya Resûlallah. Ebû Bekr Sidîq em çiqas ser bêjin heqê wî nadinêkî. Yekî got Xwedê methê dike. Yekî Xwedê methê dike. Xwedê di Quranê dibêje min qewlê sidiq, min wehî daxiste ser hebîbê xwe yê sadiq û ê hanê jî îna dikirî ewwel sidîq li umma Ebû Bekr Sidîq. Xwedê Teala dibêje di Quranê de wê dûre arî cehennemê keve kî? El etqa îhanî xwe jê dûrî xe kî ye? Ewî ku malê xwe bide sebî xatirê Xwedê Teala. Canê xwe û her tiştê xwe fîdayê Xwedê û pêxember ke wê ew dûre arî cehennemê keve. Ey însanek Xwedê nimet lê kir, wî jî da sebî xatirê Xwedê Teala Xwedê wê wî razî bike. Va ayete da kesê bi xatirê Ebû Bekir Sidîq. Û her yek ji ummetê Muhammed binê Ebû Bekir Sidîq şûrê pêxember îna bike û malê xwe û canê xwe fîdayê pêxember û û dînê îslametê ke Xwedê wê wî razî bike rê qiyametê gelê misilman. Ebû Bekir Sidîq. Yanî qapî cennetê gişkî jê re vekirî ne. Pêxember aleyhî selatu weselam got her însanekî rindî ji min re kir min rindî wî qarşî wî emelî rindî wî ji min re kirî muqabilî rindî wî ji min re kir min rindiya wî jê re vegerand. Îlla Ebû Bekir Sidîq. Rindî wî min re pir in min teslîma Xwedê kir bira Xwedê Teala muqabilî wî rindî qarşî rindî wî ji min re kirî Xwedê Teala mukafatî wî pîrê gelê misilman. Ew Bekir Sidîq ew însanî ku di qapê cenetê gişî kê bala wî kine. Çira? Li'enno Pêxember aleyhî selatu weselam rûgê cem sehabîyan bû û kî rû bi rû cî ye? Ew Bekir Sidîq got ez ya Resûlallah. Û kê feqîrek nan kir? Got min ya Resûlallah. Kê seriyek çû nisayek xist? Got min ya Resûlallah. Kê bi cinazakî re meşiya? Got min ya Resûlallah. Got va sîfetana, va tiştana, va emelana kî bike? Ew va emelana te bibe cennetê ye gelê misilman. Va emelana îhana cennetlî vî karî dikin. Yanî va rindiyan dike, va rindê te te bibe cennetê gelê misilman. Çiqas em ser bêjin, em heqê wî nikan pêdin. Fe ya Rebî tu me ser riya heq şaş nekî, riya Quranê û sinnetê.